Çi ya? Deyyûs, Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam dibêje, kelîmeke erebî ya. Deyyûs ewê ku pîreka wî, keça wî, xweha wî, yanî xweyiyê wî, pîrekê wî ji pêr zilama ve bêedebî, bêheyayîna bikin, xwe rût bikin, xwe tazî bikin, bikenin, gele felikê bikin, heneka bikin, bireqsin û li zilam îdî li wan mêzênê û bi zilama re rabin rûnin û ev ne xema wî bê, pê rehesiz nebe, pê aciz nabe. Ha ev deyyûz e. Pêxember aleyhissalatu vesselam dibêje. Yanî yek li jina wî dibêzêne, yek bi jina wî re heneka dike, bi keça wî re heneka dike, jina wî ji pêr wava xwe direqisêne, xwe dihejêne, govendê dike û ew jî çavê xwe diberdine jina wî û dikevine destê jina wî de û direqisin di wa duyîn saloniya de û ew ê kemaçecî tênin têne wê salonê wî dî li kemaçê dixê wa kilamê fehş dibêjin behsa sing û berê pîreka dikin filan devera pîrekê hal û bêhvan devera wê hal û filan devera wê hal û çavê wê hal û singê wê hal û nizam çî wê hal û û êdî pîrek jî û êdî pîrek lê germ dibin. Li kemaçê dê û êdî pîrek jî xwe dihejênin. Zilam û pîrek nav hev da. Yanî û mêrik jî li wan dimêzênê. Mêrik jina xwe dixemilênê û dibe wê duyên saloniyê. Keça xwe, jina xwe, xweha xwe, bûka xwe dixemilênê û dibe wê derê. Û êdî dina vîdeo kamera, Facebook canlı yayın û dinya alem ji xwe re li jina wan dimêzênê û ne xema wî ye. Hî pê re hesiz nabe. Aciz nabe pozê wî nayê şewtê. Ew deyyûz in, deyyûz. Ew bênamûs in. Na ez dibêjim. Ne min ev tişt got. Kî dibêje? Pêxemberê Îslamê dibêje. Êdî ji bo ku wî got, mecbûr em jî bêjin. Piştî ku pêxemberê Îslamê gotibê, em jî em ê bêjin. Ew kesê ku jina wî xwe rût bike, xwe tazî bike, xwe bixemilêne, wa cilê teng û kin û tenik û rût û tazî li xwe bike û derkeve sikakê û zilam jî lê mêzênin û ne xema wî bê û jina wî direx wî de ye. Bi destê jina xwe digire û rût û tazî, singê wê heta vê dê li derve, paqê wê heta ser kabokê xuya yan wa şalkê tengik qûna wê tê de kufş dike. Hemû deverê laşê wê, xetê laşê wê, kemaxê wê, paqê wê, çaqê wê, xerîta laşê wê hemû tê de kufş a. Ku dira wê zeîf e, ku dira wê qelew e, ku dira wê bel e, ku dira wê nizam çilo ya. Di wa cila de hemû xuya ye. Hengî wilo di laşê wa dişdênê û qet adiz nabê. Zilam ji xwe re li jina te dimêzênin. Ya ey ev zilamê wilo, we te got tu bi çav wa pîrekê wilo dikevê, tu tehrîk nabê. Tu fêm nakî ev pîreka he çilo ye. Ê wextê ku ew jî li jina te dimêzênin wilo pê tehrîk dibin. Eva ew bênamûsî ye, bênamûsî. Ev deyyûzî ye. Pêxemberê me dibê deyyûz naçine cennetê û bêhna cennetê jî nakin û bêhna cennetê bi qonaxa 500 salî ye. Yanî ev însan 500 salî ji cennetê dûr in. Heta cezayê deyyûziya xwe nekişên naçine cennetê. Fêm bû gelî temaşevanan.